Belê temaşevan hêja em ê bêhtir rewşa penaberên ku ji Kobanê derbasî Tirkiyê bizanin. Ew jî biriya Îsmaîl Şerîf çalakvan li ser sînorên di navbera Tirkiyê û beramber Kobanê ji dest deşta Sirûcê bi me re be. Îsmaîl dema te baş di destpêkê de em werin li ser rewşa wan, rewşa penaberan li wê derê çawa ye? Derbasî vî alî sînor dibin, hêjmara wa çawa ye? Rewşa wa bi tevahî li aliyê Tirkiyê çawa ye? Andra dem baş doh nîro di Tirka de derî vekiriye ji doh nîro di derî vekirin peraber dijmar gelkî mezin derbasî Tirkiyê dibin. Rewşa wan gelkî ne baş e. Munezematên însanî ne tê aliyên siyasî heta niha kes kes bi şeklekî resmî alîkarî destdaye nedayî wan. Wexta di biryar derket ji hikûmeta demkî ku 40,000 dolar 40,000 dolar xesita ji bo alîkariya wan bikin. Wekî din Sirûcê xwarin belediyeta Sirûcê va ara ji wan xwarin çêkiriye gelek millet cihatan ê ehlê wan hene birin meselen bajarên Tirkî bajarên Viyanan Sirûcê. Yani Smaîl heger em behtir li ser rewşa bizanin yani ew niha li kî dirê ne ew penaber li kî dirê niştecî dibin yani heger em bêjin çadir ji we re hatine vedan yan belê. Tamam penaber çadir biryar li gor de ana me dît biryar heye ku çadir li tên vedan lê ta niha bi ew şeklekî resmî çadir çadir nehatiye vedan tişt çadir nihê nihê dest pê kirin ew jî kes pêşî hîn kes bûne ev ê partiya partiya a AK Partî ne AK Partî ew partî Kurdî li vir heye ewana bin de bûn çi penaber hîn mecbûr de nedîbûn wekî tê li hemberê Sûriyê de saha saha dagirtîne camî camiya hene çend geraj hene ketin gerajan li xelk û gelek gelek cihê jî xelk niha heta ta niha li ser sînor in hinek cihêyek yanî basa û tekiya jî bi belaş tune yanî heqê kiriya wan. Yani aliyên din aliyên din yên sînor beramber Kobanê er em bijin koçberiyê heye xelk hê derbasî Tirkiyê dibe. Koçberî heye koçberî ta niha koçberî heye dibêjin tirk gelkî di navbera Kobanê de heye de wê DAIŞ nêzîk bû yanî ta niha ge agahî ji min hat ku 6 kîlometre nemayê kî têke hundirê Kobanê de dibêtin tên me qezatin hene gunda yanî bi jimarê gelkî mezin ji gundê Kobanê xelkê teqrîban gişa koçber kirine agahî ana hatin ku DAIŞ yanî çend heb şerjê jî kirine Belê yani belê Smaîl em werin derbarê alîkariyan van penaberan te got yani çi alîkarî ji aliyê em bêjin hikûmeta koalîsyonê îtîlafê tiştek bi vî şêweyî ji penaberan hatiye pêşkêşkirin ji hikûmeta Tirkî jî heger em li ser rawestin. Belê bira şan hat tê yanî weka mişter got 40,000 dolar tenê ke ana biryar ji hikûmetê derket ke alîkariya wan bikî ke heta aweliyên gor van yanî kirin wekî tê ne îtîlaf û ne yanî heta rêxistinên rêxistinên însanî jî gelek tune yanî em hatine vir xelkê şari'anê ji alî civakî malên malên yanî ahalî ew ew bêtir alîkariya xelkê dikin belediya bê de ew jî alîkarî ji wan kir ana xwarin ji wan qetiman dişwekîtin mal kon ma kon hîn tiştî bi wan ava nekirine û hîn neketin di konan yanî gelek cêvayî li sahan û ser şari'an. Belê. Belê gelek spas bo Îsmaîl Şerîf çalakvan li ser sînorên Tirkiye û beramber Kobanê ti me re bû ji deşta Sirûcê. Gelek spas.